Di çarçoveya pêşxistina zanabûna fikrî û leşgerî yên şervanan Akademiya Şehîd Hebûn Enteriyê dewreya perwerdeyê didomîne. Armanca dewreyê disiplîn û jîriya amadebûna di qadên şervanên Yekîneyên Parastina Jin de zêde bike. Şervanên Yekîneyên Parastina Jin YPJ teqez kirin ku perwerdehiya dijwar gavekî giring ji bo zêdekirina zanabûna şer û zihniyeta mijûlbûna bi şert û mercên cûr be cûr di dema misyonên leşgerî de ye. Şewqa we da rojava YPG xweş YPG Ji roniya reşkê çava YPG geş YPG Di teyse li ber ava YPG xweş YPG Dibare wek xonava YPG geş YPG Serê dijmin tofanin Ji gel re parêzvanin. Wesî Akademiya Operasyonê bûn. Teknîka xwe xurt kirin. Mesela çi di milê çek de be, çi di milê silahê giran de be xwe xurt kirin. Hîro dijminê qarşî me ne dijminekî ew qasî hêsan e. Dijminekî hovane ye, ne rehmet dizane, ne çûk ne mezin dizane. Bikan li gorî wî ke jin di ortama şer de bikan xwe îfade bikin, bikan bi gelê xwe re bibin alîkar. Ew jinê hane ku niha di jiyana me Koban de çi di jiyana me Ereb de bikan di bin seytariya baskıya dijmin de ne. Dijmin zor û zehmetî li ser wan didin meşandin. Taybet jî di cihên dagirker ku hatine kirin mesela wek Mimicê, wek Efrîn, wek Girê Spî û Serê Kaniyê niha hatine dagirkirin jinên me di wê derê tên perçiqandin nikan ser rakin. Em jî ke jin bikan bin fîzîka xwe xurt bikin, bikan daha bêtir di milê çekdayînê de xurt bikin ku li hember wî dijminî şer bikin. Ez wek şervanê YPJ ez bi pêşketina xwe de difikirim. Wek Rêbertî daye pêş me ku em îro xwe pêş bixin û jinê jî azad bikin. Li ser vê esasî ez tevlî perwerdeyê dibim û ez îro wek şervanê YPJ ez û hevalê xwe em giştî hatine perwerdeyek operasyonê bibînin. Em îro dersa bîsfîngê dane. Me bîsfîng duh bir. Sîstema akademiyê em rojane didin meşandin.